Birêz Hisên dema te xweş be destpêkê pîroz be li te lihevkirina partiyên Kurdî û yekrêziya Kurdî û helwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Hata kîjan astê desthilata Şamê hazir e û amade ye ji bona kê bicihkirin û bicîanîna van daxwazên Kurda? Carek te spas ji bo we û ji bo qenata Ronahî û hemû karmendê televîzyona Ronahî. Bi rastî jî gavekî dîrokî yê, ne mesela ke em dibêjin gavekî dîrokî yê, mesela ke atifî em bêjin, ema ew ji ber ke anha vegerin şoreşê di hundirê Kurdistanê de bi tevayî di her çar perçeyê Kurdistanê de ge dest pê kiriyê tim bi hacetî yekitiya rêza Kurda bû, ya bi hacetî yekitiya nerînê Kurda bû ge karîbana Kurd giş kirbana yek li himberî dijminekî wî ji bona kê mafê xwe. Bi rastî jî evaya wek dibêjê li gor dirûsê ge tarîxê de hatine stendin him di Kurdistanê û di alemê de, belkî ez dibînim ev cara yekê yê ge di welatekî de di nav miletekî de Ê daxwazê mafê xwe dike ge bi vî şeklê hanî yekitîk vî şeklî çêdibe, bi rastî ji ber hemû partiyê siyasî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de, roşenbîrê wê, civaka sivîl û cihayê wê yanî dikare bêje kernefalek bû di hundirê Rojavayê Kurdistanê de, evaya wek dibêje Bersivek ji bo nekê dîrokê gi ti carî miletê Kurd nikarîbû li ser masê bûbana yek, mewqifê xwe kirbana yek. Bi rastî jî ev çi didi xuyanîkirin? Yanî ruhekî netewî di hundirê Rojava de gi karibe vê nerînê gişî bik yek, li hemberî dijminê xwe karibe karekî danûstendinê bike bi vî şeklê hanî. Belê Rêzdar Hisên ez dixwazim bersiva xwe bigirim. Desthilata Şamê hazir e govan daxwazê Kurda bi cî bîne? Bi rastî ez ê ez ê bigihama li ser vê yanî wek dibêjê rola ge hatî stend bi vî şeklê hanê helbet yanî gava ge em karibin Kurd bi şek bi şeklekî tam em karibin bibin yek û wek dibê nerîna xwe bike yek û şanda xwe bike yek helbet gava ge em hundirê xwe di hundir de ava bikin Helbet dijminê me ew ê gi ti pêr û bidû bistînî jî ew ê rêziya vî tiştê hanî bike. Ew ê bibîne va hêzekî li vê derê heye û ev hêza ya yanî wek dibêjê temsîla miletekî dike. Heger em gava karibin xwe ava bikin bi vî şeklê hanî bi wê girêdayî ême Anha ev nerîna ge giş bû yek, em ne bes ji bona kê mafê Kurda di Rojavayê Kurdistanê de, ema di hundirê Sûrî bi tevayî de, di hundirê Sûrî bi tevayî de bi vî şeklê hanê tê xwestin. Heger ev kesê ge anha wek dibê hikûmeta demkî li Şamê hatî avakirin, heger berjewendiyê Sûrî û miletê Sûrî giş ber çav re derbas bike, helbet gerek qebûl neke, qebûl bike. Heger ge qebûl jî neke, bi rastî jî wê ew delîlê ge eno ne temsîla her mukewinatê di hundirê Sûrî dike, divê guhertinekê bi xwe çêke, di nerîna min de ew mecbûr e ge xwe biguhere, ne ge eno ana yekitiya Kurda di Rojavayê Kurdistanê çêbûne, wek geleka hevala jî da xuyanê kirin. Spasiya heta di alemê di Ewropa de di Amerîka de gelek milet û dewletê ke dixwazin meselê azadiyê û mafê mirova û mafê mileta ke bi cî bînin evana piştgiriya vê mesela hanê dike. Ez bînim ev hêza hanê mecbûr e ke hikûmeta demkî di hundirê Sûrî de karibe xwe biguher heta ne ke xwe biguhere ji bona ke mafê Kurda di hundirê Rojavayê Kurdistanê ne ev tenê ke karibe bibe nimûnak heta ji bo hundirê Sûrî bi tevayî. Yanî ev konferans çêbûyê ne mesela nerîna Yekitiya Kurda tenê xwestî vekirî hetanekî li ser mafê mer ê Ermen ê Siryan ê Aşûriya ê heta wek dibêjin meselê Taifî Elewî bê Durzî bê yanî evana dibê nimûne ji vana tevdîd û hetanekê ji bo Sûrî tevdîdê heger bixwaze Sûrekî Sûriyeke pêşerojê de ji bona ke pêşketinê ava bike, bi rastî ev nimûna herî asasê ge karibe ge dan û stendina bi vê yekîtiya hanêr bike. Belê. Rêzdar Hisên, tu wek çalakvanekî siyasî tu çawa li daxwazê partiyên Kurdî dinêre? Yanî daxwazên wan çawa in? Yanî bi rastî ji daxwazê wan ev netîceya karekî dûdirêj jî hatî kirin yanî Yanî baş in di cî de nin? Yanî bi rastî jî yanî anha li gor tê xwestin. Li gor anha yanî çi gavêkê bê avêtin hege yekitî bê û heger gi hedef û armancê mere bê li gor mu'teyatê gi li ser erdê yanî li gor îmkaniyatê hene hem di hundirê. Nav miletê Kurda û di Rojavayê Kurdistanê de û him di Sûrî de û heta di alemê de li gor vî tiştê gihanê em beramicekî deyne ev beramicaya gerek li gor vî tiştê gihana dibe di vî waqeya han de em karin bikin. Bi rastî jî ana nerîna min de yanî beramicekî pir paqij e, pir selîm e, li gor tê xwestin bi vî şeklê hanê yanî evaya la merkeziya di hundirê Sûrî de demokratiyet, teedudî, tedawul sulta hebe yanî ev meselana giş Bi rastî jî him ji ji miletê Kurd re û ê miletê mentiqê tev û heta di hundirê Sûrî de. Yanî em dixwazin ber bi avakirina dewletekê di hundirê Sûrî de bibe. Gava ku em dibêjin dewlet berî ana ne dewlet bû yanî berî ana navê dewletê lê nedihat kirin. Gerek muesesatê dewletê hebe. Ew dewleta ku tê meşandin gerek muesesatin bi hevdûv girêdayî bin, temsîla vî miletî dikin ev Karibin bi rê ve bibê ji bo nekê Sûrekî Sûriyekê pêşerojê de. Ê anha evaya di hundirê Sûrî de bi rastî ez dibêjim dibi dextek. Heger ke hikûmeta demkî li hundirê Şamê qebûl neke ez dibêjim belkî miletê di hundirê Sûriyê de yanî bi nisbak herî pir bilind vî şeklê ana di Rojavayê Kurdistanê de û di Bakur û Rojhilatê Sûrî dibe giş kêfxweş in ke ino heta di Sûriyê de bi vî şeklê hanê dibibe. Bi rastî jî ev jî Netîca berxwedanekî dûdirêj hatî kirin. Yanî wek ana di riya qenata Ronahî TV de em dibêjin ji bona ke her kesê ke ket kiriyê û xwîn dayiyê ji bona ke mafê vî miletê hanê û ana di bin axê de wê rehetiya xwe herî rast bî ku ji bo vî tiştî yanî tedhiyatê pir mezin bûne wê ana ew di bin vê axê de wê razî bê ji ber ke ana Ew wek dibêje xwîna gidayî ji bonekê vî miletî bigihîne aştiyê, bigihîne mafê wê ji bonekê rehetiyê, bi rastî ew jî û heta nekî di hundirê Swêdî de wek me got, yanî ez dibêjim gi ne bi vî şeklê hanê be pêşeroja Sûrî wê nexuya be. Ji ber vê hewî jî yanî hikûmeta demkî di hundirê Sûrî de mucbere gi xwe biguhere. Yanî ge ne bi dilê wê bijî gerek xwe biguhere. Hege xwe neguhere ez bawer nakim yanî ne di Bakur û Rojhilatê Sûrî tenê de di gelek bukewnatê de û bajarê de dijî yanî vî şeklê gi ana ew li ser dimeşin ku xwe neguhere û heta di alemê dijî. Ne gi ino di hundirê Sûrî de heta di alemê de û dewletê li hawîrdor jî nayê qebûl nakim vî şeklê hana ana hikûmeta demkî gil Şamê li ser dimeşe. Birêz Hisên Kurda li hev kir, konferans hat lidarxistin. Heger Kurda berê xwe bi yek daxwazê û yek helwestê berê xwe dan Şamê û daxwazê xwe danîn ser masê. Lê heger desthilata Şamê êdî ev daxwazana nepejirandin. Bêje ez ji va daxwaza re ne hazir im niha. Wê çarenûsa Sûriyê çawa be? Wê ber bi ku ve here? Bi rastî heger ew bi vî şeklê hanê bişîn ber perçebûnê didirê yanî. Ême yanî wek Bakur û Rojhilatê Sûrî, wek miletê Kurd di Sûrî de ême wê tekoşîn berdewam be. Heger qebûl bike û hele qebûl neke. Berê jî qebûl nekir ev tekoşîn hebû, ev berxwedan hebû, ev muqaweme hebû. Anha jî heger qebûl bike wê ji bo Sûrî tevahî baş be û heger gi qebûl neke jî ev tekoşîn ne mumkin e. Bilekes bêhêztir bûye, bêtir karibin mafê xwe bi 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 wek dibê bihêz bixwaze ema ew ge qebûl neke mana tu ew ber perçebûnê dibe yanî tu bine her kesê ge vê di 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 konferansê de tim li ser Yekitiya Cografiya Sûrî, erdnegariya hundirê Sûrî de, Yekitiya Sûrî de ew asas bû yanî ev armanc bû ji her kesê di vê konferansê de. Ji ber vê hewî jî heger ge ew qebûl neket Mana tu ew perçebûna Sûrî dixwaze. Ne bes perçebûna Sûrî dixwazin, gelek dewletê alemê qebûl nakin vî şeklê hanê yanî. Ji ber vê hawî jî ez dibêjim heger ew qebûl neke ez bawer nakim karibe di di vê rêvebiriya xwe de karibe berdewam bike. Ji ber ana gelek pirsgirêkê din dijî hene. Pirsgirêkên li li Swêda hene wek Dirûz, pirsgirêkên li li Sahil hene. Yanî heta di hundirê Sûrî de yanî heger em mecbûr in carna tiştan bêjin, heger em bêjin ev hikûmetekê Sinnî ye, yeqî bike belkî serê sedî belkî 30 jî bi wan re tune, yanî heta Sunna jî belkî ne bi giştî bi vî nîzamî re ye. Heger ge ew qebûl neke ew. Pê bandor dibe yani bi silbî nek ino wellekî dikeve salhê wê de na ez bawer nakim bi vê zêhniya hanê karibe berdewam bike û ji ber vê hawî jî mecbûr e ku xwe biguhere ku xwe neguhere bi rastî jî ne ji salhê wê ye û heta ne ji salhê meselê mentiqê ê di Swêda de ne hegel sahilên ew jî bi vî şeklê hanê wê qebûl neke û bazal ge hêzeke vî şeklê hanê çê dibe di Bakur û Rojhilatê Sûrî de û di Rojavayê Kurdistanê çê dibe wê bibe wek me got jî destpêkê de nimûnak ji bo Sûrî tevayî yanî ew pê bandor dibe gi xelk qebûl neke wî şeklê gi ew li ser dimeşe yanî gi qebûl neke ewaya îca lê vedigere divê xwe karibe xwe biguhere û hege karibe ji bo nekê Sûriyekê pêşeroj ava bike divê xwe biguhere. Belê, bi rastî jî tiştê te got rast e, ji bilî ku nerazîbûna pêkhateyên Sûriyê, êdî Sûriye ji aliyê aborî jî ve têkçûyî ji ber ku gelek uqubat li ser wê henin. Gelekî spas çalakvanên siyasî Hisên Berrî got ji Hesekê beşdarî bernameyê me bû te ev agahî bi me re parve kirin. Gelekî spas. Spas bo we. Silav û rêz. Silav bî.